Guhdarên Hêvî FM dema we xweş bê di xeleka me ya îro ji koşeya peyvên bêsînor em ê li ser zarava mafya biaxivin. Mafya tê naskirin wek sandîkeyekî ji bo îsabatên ku tawanbarên plankirîn dikin, di riya tirs û zordariyê ku derbarî welatiyan de dikin û lîstika bi tevgera aborî ya welatiyan û bi taybet bazirganiya nerewa û tevahiya van îsabatan bi hev tên girêdan bi hinek hevpeymanî wek hevpeymaniya bêdengiyê ya ku tê naskirin bi Omerta li başûrê Îtalya. Rêxistina mafya di qirnê nozdê de derket li Cizîra Siqiliyê ya Îtalî û her rêxistinek mafya navekî taybet li xwe dike wek nimûne mafya Siqiliyê û Emerîkî tê naskirin Cosa Nostra û mafya Meksîkî tê naskirin bi navê Leîmiyê. Gelek zimanzan gotin mafya di vegerê qirnê sêzdê de dema ku Ferensî derbasî Siqiliya bûn di sala 1282 de û li dijî wan rêxistinek sirrî derket û slogana wê Morte alla Francia Italia Inelia ya ku tê bi wateya Mirina Ferensiya, Qêrîna Îtalya. Û gotina mafya tê ji tîpên pêşî ji her gotinekî di vegerê di vê hevokê de. Nêrîna duyemîn dibêje ev gotin hatiye gava Ferensiya keçeke siqlî di şeva guhostinewê de roja duşembê revand. Vî karî hişt tevahiya Îtalya rabin û gelek leşkerê Ferensî bikujin û hevoka mirina Ferensiya qêrîna Îtalya ye. Diya keçikê digot gava wek dînan bi kolanan ket û digiriya. Wateya gotina mafya li Siqiliya di qirnê nozdê de ne diyar bû. Lê ji mêrê xurt û bêtirs re dihat gotin û ji bo jina xweşik mafyosa dihat gotin. Mafya li ser bingehek rêxistinî wek rêxistinek leşkerî kar dike û ji bo armanca malbata mafya dixebite û li ser gelek bingehê rêxistinî karê xwe berdewam dike wek qaîda Omerta yê ku tê bi wateya bêdengî ango çênabê kesek ji welatên Îtalya tiştek li ser tawanbarekî yan tawanbarê bidê esayîşa û eger keskî vê karî bike ew yan hin ji malbatên wî wên bê kuştin. Her wiha qaîda namûsê gelkî giring e li rex mafya û bi taybet mafya Siqiliya. Ango çênavê kesek ji mafya nêrînek nebaş li ser jinê Îtalya binêrin yan ji dest bavên wan. Mafya Siqiliya ew bû ya herî navdar di qirnê nozdê de û bû wek hêzeke aborî û siyasî û civakî li rojavayê Siqiliyê de di dawiya vî qirnî de û di dema faşiya de gelek ji vê mafyayê reviyan Emrîka ji tirsa ku bên girtin. Di qirnê nozdê de mafya Îtalî ji gundan derbasî bajara bûn û ji ber vê tiştê şer li navbera mafya bajara û gundan de çêbû. Ji ber mafya gunda dixwest cotkar bimînin nezan û ji ber îstiqlala wan bikin û ya bajar li astek bilind ji karê xwe re digeriyan. Di tevgera aborî ya xurt li bajaran de ev tişt dîtin û di dema îro de feyda mafya bihtir e ji mîzaniya gelek welatan. Û gelkî bilav bûn ji ber tevgera aborî gelkî mueqed e û dora. 6000 Îtalî beşdarî mafya dibin. Û berpirsyarên yaseyan dibêjin ku perê digihîn destê mafya di salê de nêzîkî 5 milyar dolarê Emrîkî û bi vî hawî caran beşdarî karê yaseyan jî dibin wek şûştina pera.